Were sere kela Mêrdînê lewende bakir gulala mêvana dilî milyane ye. Bavê Selah hunermend û dengbêjê Kurd yê ji bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê. Piştî 64 salan koça dawî kir. Lê çîrok û stranên wî jî her di nav hezkirinên wî de nû ne û tên vebêjandin. Ev tembûra bavê Selah e. Li mala birayê wî bavê Lawende ku niha li Hewlêra paytext dîmnin. Nûçeyên ekranan hemû bûne bavê Selah e. Dost û hezkirinên wî jî di xembariyê de mane. Bavê Selah di çûkiya xwe de aşiqê fen û folklorê kurdî bû û ji ber wê pir pir ezibî di heyata xwe de, çi warê fenî bê wele seqafî bê wele siyasî bê yanê yanê biçûka û bi mezina û di warê îctîmaî û fenî û gelîrî û cemahîrî tu qusûr nekirê. Medresak Seîd Ewa 52 de e pêncimê wellahî ustazê me bûya. Hevalên hunermend Abdurehman Omer yê navdar bi bavê Selah ked û xebata wî ji Kurdistan 24 re vedibêjin ku tê de gelek caran bavê Selah ji ber xizmeta huner û kultûra kurdî ji aliyê rejîma Be'es ve dihat eşkencekirin. Bavê Selah kesekî kurdperwer bû, kesekî hestiyar bû. Kesekî xemxurê êş û azara miletê xwe bû. Ji ber wê jî bavê Selah gelek caran dihate îşkencekirin ji aliyê parastin û ewlekariya rejîma Sûriyê de. Di wê bawerî de bû ku her miletek bê çand û huner wê ew miletan nikanibe di wa asta tê xwestin de be. Bi gotinek bi kurt gotin ez kanim bêjim bavê Selah mirov bû. Îro di binyanê çirme da balgi li serî min kevire cî û cîlaqa me erde dûşek û nivîna min erde. Hunermendê navborî gelek şevbuhêrkên hunerî û kulturî li parçeyên din yên Kurdistanê û li hin welatên din encam dane. Û ji dayika xwe Gulê û ji bapîrê xwe dengbêjê Efrînê yê navdar Îbrahîm Tirko û hin dengbêjên din Wekû Cemîl Horo, Ehmed Axa û Silêmanê Aho stran û destanên kurdî fêrî dengbêjiyê bûbû. Ne tenê li devera Efrînê em bêne Efrînê hin stranê bavê Saleh hebûn li bûyera wê li Wanê bûye here li xelkê Wanê nizane wê bûyerê. Li Merdînê meselen Tahîr Begê Lawîn tenê bavê Saleh gotiye. Kurdoğlu û gelek stranê din li hemî deverên Kurdistanê bûne li dev bavê Saleh hebûn xezînak mezin bû ji bo kultura gelê Kurd û kelepûrê Kurdî yanê. Li bîra gundê Gurda li bin dara çinarê. Bavê Selah xwe yek ji şagirtên hunermendê mezin Adîk dizanî. Adîk jî berî koçkirina xwe tembûra xwe diyariya Bavê Selah kiribû. Bavê Selah di sala 1952 diyan de li gundê Gorda yê Efrînê ji dayik bûye. Lê ji ber sedema nexweşiya dil ew di sibeha tîrmeha îsal de 2016 li nexweşxaneya Avrîn li Efrînê koça dawî kir. Hunermendê Çiyayê Kurmêj Bavê Selah bihtir ji 30 salî xizmeta huner û kultura kurdî dikir. Heya roja îro jî stran û dengê wî di nav gelê kurd de zindî maye. Zerdeşt Hemê Kurdistan 24. Hewlêr.